Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Rojava de Kurdiyar Dire'ê bi were me. Newroza 2025 an bi coşeke mezin li Rojavayê Kurdistan li beşên Kurdistanê de her wiha li Ewropayê hate meşandin. Gelo çima di ba Kurdan ewqa bi wateyeke pir mezin e? Her wiha jî Yekîtiya Tevgera Siyasî ya Kurd di Bakur Rojhilatê Sûriyê de ji bo nirxandina van mijaran bi me re ya rêzdar Arşek Barabî zimanzan berpirsê Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê li bajarê Amûdê. Em xêrat nawe dikin mamoste. Spasdar im û xêrindar im. Belê, rêzdar Arşek xwe em gelkî kêfxweş in ku hûn mêvanê me ne. Çi dema bi te re be weke dibêje pêşgotina bernameyê jî têye guhertin. Em jî kêfxweş dibin û spasiya we û vê bernameyê û hemû ekîba dengê gel dikin. Kesên wek we ku dengê me digihînin gelê me bi rastî jî dengê gel e û cihê spasiyê ne. Belê, belê Rêzdar Erşek ji xwe hûn dizanin Newroz îsal 2025 bi coşeke mezin bû. Gelek aliyan xwestin Newrozê bikin a xwe jî bi taybet weke Tirkiye daxuyaniya Serokê Tirkiye Erdogan dixwest di nav wan dewletê koma zimanê Tirkî de bêjin Newroz a me ye. Gelo çima Newroz ewqa giringiya wê li ba Kurda heye û çima dixwazin ji destê wî jî bigirin? Ew bi xwe Newroz roja nû ye yanî di jiyanê di dîroka kevner di metodolojiya Kurdî de di a Mezopotamya de di a regezê arî de dîroka wê kevnar e. Ji ber ku dihat wateya roja nû wek ku tê naskirin heta niha jî di nav gelê me ê Êzîdî de tu dî hin cejnên wan jî hene û cejna sor û cejnên çarşema sor e rojên wilo hene lê yanî bi wateya xwezaya nû Jiyana nû ji serma û zorî û zehmetî ev di nav regezê arî de bi wateya wênî metolojiya kevnar yanî derdixînin heta hêkên çivîk û çûk û teyrik û tilûran jî di hêlînên wan de renga reng dikirin dikirin rengê gulên buharê û kulîlkên buharê yanî jiyaneke xweş ji zehmetî û zoriya zivistanê derdikeve ber bi ruhekî nû canekî nû ve tê jiyan xweş dibe derî vedibin. Şînayî çêdibe, lawir, balinde, taba, sewal û mirov hemû candar tê de jiyaneke nû xweş dikin û pê bijîna wan xwarina wan jî pê çêdibe yanî. Lê ev di nav regezê arî de tiştekî kevnar e û ji dîroka kevn dijî giştik bi wateya roja nû. Hem sersalê hem buharê. Serê salê ye serê sala nû ye. Lê ne tişkî kevnarê wek ku te kerem kir yanî we anî ziman ku ew ên wek Erdogan jî yanî vê Newrozê de pê kêfxweşî pê kirin û aheng pê li dar xistin ji bo ku bikin a xwe ev ne tiştekî nû ye. Ji dîroka kevnar de weke tiştekî efsaneyî Kawa bû sembola Newrozê ji bo gelê Kurd. Û çîroka Kawa çîrokeke bi gelek renga hatiye gotin di nav gelek miletan de ku herêkê bi rengê xwe gotine. Kurd dibêjin wextê em bin destê Aşûra bûn. Şahekê Aşûr hebû zalim bû weke mînak yanî dibêjin tiştekî efsaneyî ji ber ev navê Kawa di dîrokê de tune ye. Belê. Çilo dikin yanî ew wî şahê Aşûriyan ku setemkarî dikir û mêrekî kurd şoreşvan rabûye û çûye ew kuştiye û agirê Newrozê dadayî û bûye ronahî ji dinyê re ew agirê wê ji ber ev çi re min got mitolojiyê bi girêda yanî ew agir semboleke perestariyê ye yanî a Gelên Aryanî ku perestariya ar dikirin, deqa rokê dikirin, ronahiyê dikirin û bi vî rengî. Di wir de Farisan ji kevn de gotine gelê Pers yanî Faris gotine. Ew Kawa bi xwe Heştiyago bû. Astiya, Awstiyak jê jê dibêjin ku ew zalim bû zulmek li gelê Faris dikir û yanî ji xwe re ev çîrok derxistine û got pê dema Keyroz yanî guhreş ew jê dibêjin korş nas kir Persî gava ku li xalê xwe li kurê keça Awstiyaga Aştiyagoyê û tevî Aştiyagoyê dewleta Mîdya bû û vî rengî yanî dibêjin lê qulipî û ew bûyî Kawa. Ev Koreş bûye Kawa û Aştiyago jî Ejdehayî. Yanî gelek çîrokê wilo derxistine gelek miletan tevî ku wateya xwe yê giştî wateya roja nû ye û gava ku miletek bindest dibe ana Corcî, Qefqaza Jêrîn giştî, Qefqaza Başûr giştik yanî vê ahengê li dar dixin heta li Hindistanê jî berek hene li Efxanistanê li gelek cihan hene ev vê dikin Corciya û Tacîkiya û Bilocî û giştik yanî. Lê di nav gelê Kurd de ji ber gelê Kurd bi hezarê salan bindestî derbas kiriye. Bûye wek nasnameyek ji Kurda re. Ji Kurda re bûye nasnameyek û wateyekê din dide peykerê Kawa li hemû deveran li bajaran hene weke li Efrînê hebû gava Ew hêzên çetên Erdogan derbas bûn û ên DAIŞ'ê wan divê ew peyker rûxandin jî. Ev dijmin dixwazin van sembol gava ku dibin sembolek ji jiyana mirovan re yan miletan re an gelan re an civakan re kesên setemkar û zordest û serkotker dixwazin van sembolan birûxînin wek çawa derbasî çanda wan dibin û wêjeya wan dibin û zimanê wan dibin Tunekirin û qirkirin ne tenê a gewdeyî ye, a laşî tenê ye. Tunekirin û qirkirina civakan bi van rengan jî wan tune dikin û asîmîlasyon dikin û wan bindest dikin û wan winda dihêlin yanî. Wan jî ji xwe re yanî ne tiştekî nuh e, tiştekî kevn e wek me got û wê ev ê nuh jî kesên diktatorê weke Erdogan Dixwazin ji destê Kurda jî derxin. Ji destê Kurda derxin ji bo gelek Kurdên xweperest yan an jî nijad yan jî nandoz û kurtêrxwir ku yan jî an olperestê ku ku mejiyê wan hatiye şuştin ku wan jî bi alî xwe de bîne yanî. Belê. Rêzdar Şekwet Newroza 2020. Wê vê rolê bilîzin yanî ji bo wilo Newroz Tê wateyeke kwîr di cem li ba gelê Kurd yanî semboleke jiyanê ye û semboleke berxwedanê ye û gava ku kawa kirine sembol ji ji setem û zordariyê setemkar kuştine ezdeha kuştine ejdîhar yanî û marê şeşserî wek dibêjin jê tenîn ê gelek pirserî e. Gava kuştine Kurda jî ew sembol girtiye. Lê ji ber ku hêzeke Kurdî di Rojava de li ser maseyên navnetewî hatine danîn, navê gelê Kurd û ev hêza Kurdî berxwedêr û şehîdê ku hatine danîn, ev rojaya ji ber gava ku kesekî wek Bişar el Esedî ku serokê ew wî bavê xwe bi şêst pê bi dehên salan yanî Zor û zehmetî giyandine gelê Kurd û tunekirin û çanda wan û zehmetî û heps û girtin û şehîdxistin û lêdan evana giştik gava ev berxwedanî çêbû ev şoreş di Rojava de dest pê kiriye wek sembolekê gava ki Bişar ket û çû yanî ji miletê Kurd miletekî dilpaqij e dilsoj e ne ji bilî ku kî hatiye ser Hikûm û rejîmê û wê kî ji nêvê tu çi bide Kurda? Na. Yanî ew jî xwe dibînin ku ji bin zor û zehmetiyekê xilas bûn, îsal bi coşeke mezintir û firehtir hat yanî lidarxistin, pêşwazîkirin û li hemû deverên welatên Kurdan yanî şewq û ronahî dan. Pirsekê li vir de bikim, me dît ne tenê Kurd, yanî di Sûriyê de gelek wek pêkhateya Ereb, Gelek bajarên Sûriyê, li Ewropayê heta miletê biyan weke Newroz pîroz kirin bi taybet ji gelê Kurd re. Ev hişyariyek çêbû. Belê. Yanî van çend salê şoreşê û bi taybet piştî ketina Bişar û propaganda gelê Kurd ji Newrozê re îsal û ji ber ku Newroz semboleke berxwedaniyê ye û ji Newrozê û heya 27 heştê mehê jî sembola berxwedaniya kesên Girtî di zindana de ku şehîd ketine kesên wek Mezlûm û heval Egîd wan û te nas kir. Yanî evaya jî bûyî sembolek yanî mere wê bi bîr tîne. Îsal coşa gelê Kurd ev berxwedanî giştik bi xwe re anîn û propaganda jêr çêkirin beriya wê hat lidarxistin wan gelê din Di bin serkotkirinê de nebihîstibûn. Di bin setemkariyê de nebihîstibûn. Kurd. Hineka ji wan digot Kurd êleke Ereban e. Yanî dikarin bêjin cîhanê rastiya Kurdan a. E, yanî di vê berxwedaniya gelê Kurd de ku berevanî di Bakurê Rojhilatê Sûriyê de di ber hemû pêkhateyan de hate kirin û hemû xwîna hemû pêkhateyan tev li hevdû bû di vê berxwedaniyê de û doza maf kirin bi hevdû re bû tiştekî mirovahî nema bû cejneke netewî ya niştimanî bû netewî bû cejneke cejneke ji netewî xwe gaveke veguhestinê avêt bû cejneke niştimanî hemû pêkhateyên niştimanperwerî di di Sûriyê de bihîstin û rengê wê gelê Kurd û vê cejnê bêtir nas kirin. Ne ev tenê yanî ana cejna Ekîdo a Siryanan a Aşûran e Ekîto û û gelek cejnê din ê me yên Êzîdiyan jî mileta nebihîstibûn lê di derî vê dawiyê pîrozbahî dihatin ji pêkhateyên hundirê Sûriyê jî beşdarî dibûn û ji derveyî Sûriyê jî pîrozbahî dihatin. Hatin veşînkirin be. Lê îsal ji ber ku navê berxwedaniya gelê Kurd li ser masê navnetewî ye û doza gelê Kurd ber bi çareserkirinê de ye, hêvî û omîdên gelê Kurd dane dû hêviyê, ew hêviya hanê ji wan re nêzîk dibe, di nerê serokkomarên dewletên mezin weke Trump û weke êdî tir jî pîrozbahî dan yanî tu sala ev tiştaya nebûye. Ji ber gavên ber bi azadiyê de ew têkoşîna gelê Kurdî dergehên ne yanî doza azadiyê têkoşîna ji bo azadiyê gidigon an azadî an azadî aneka dîtin ku azadî bû ferzkirin li ser fikr û hizr û raman û felsefa cîhanî yanî Ji bo wilo dergehên cîhanê vebûn, Kurd nas bûn, Kurd çi ne, Kurd xwedî hêzek in, xwedî cografyek in, xwedî zimanek in, xwedî kevnetorek in, xwedî dîrokeke kevnar in, xwedî çand û wêjeyeke kûr û dûdirêj in ku hemû miletên cîhanê ez nabêm hinekan jî û ez nabêm bi piranî jî Tevaya miletên cîhanê ji vê çand û wêje û dîroka gelê Kurd û hunera gelê Kurd Sûdwergirtiye, kesên di dîrokê kevnar de sûd jê werdigirtin dikirin ê xwe, lê di dema ana de tiştek nema tê veşartin, yanî sûd jê digirin û dibin hevbeş, dibin hevpişk, dibin hevparê vê hunerê, vê wêjeyê, vê zimanê, vê dîroka kevnariyan. Belê, Rêzdar Avşek ji xwe mijareke din, êş û kuleke di nav gelê Kurd de ku her din behsa yekitiyê dikin. Em dizanin ji 2020 de Dest pê kir daniştina Kurda ji bo ku helwesta Kurdî bikin yek lê nebûn yek. Di roja îro de jî hevdîtin hene lê hîna jî diyar e ku ew hevgihandina ku em hêvî dikin çênebûye. Nerîna we de sedemê sereke çi ne? Bi rastî yanî ez ê ne tenê bibêjim wilo yekser derbasî mijarê bibim yanî. Gelek şoreşê Kurda di dîrokê de çêbûne Di dema Diyako de jî, wextê dema ku rabûye 855 beriya zayînê ku ji bo doza yanî li dijî Aşûra rabûne û te dî şoreşê wî û zar û zar wî pê rabûn heya geyekê Xusro dewleta Mîdya. Gelê Kurd timî ji ber dilpaqijiya wan gelek tişt yanî gelek bîr û ramanên dijminan Bandorê li wan dikin û dibin alîgirê dijminan. Yanî bi navê wan biyandost mikir bûn biyandost û dijhogir. Yanî ji xelkê re gelekî dost in. Hevalê dijminê xwe ne dijminê hevalê xwe. Ji xelkê bi giştî re û ji bo wilo dibin hevalê dijminan jî û ji hevdû re ne gelekî. Lê di van sedsalên vê dawiyê de bîrawirî çêbû. Hizr û raman çêbûn, felsefê nû derketin, mejiyê gelê Kurd şixulî, yanî zanyarên Kurd derketin holê. Ji bo wilo siyaseta gelê Kurd jî li pêş ket. Siyaseta gelê Kurd li pêş ket di nav cîhanê de lobiyên gelê Kurd jî çêbûn yanî. Yanî berê lobiyê xelkê ne tenê bi fikir û zanînê bûn, yanî bi bi di warê aborî jî de bûn, yanî abor bingeh bû yanî wek aneka dijminên Kurdan ên wek rejîma Tirkiyê û rejîma Îranê û rejîma Iraqê jî wilo dikir û rejîma Sûriyê jî wilo dikir. Têkiliyên hevbeş ên aborî di nav welata de bi mileta re çêdikirin û bi wan têkiliyên aborî weke yanî siyaset tê de dixebitandin ku Doza kurdî tê de biçewisîn û tê de vemirîn û tê de winda bikin. Lê gelê kurd jî giyan asteke zanînê ku dengê me li cîhanê gişî bela bû, zanayên me û zanyarên me di parlamenterên bûne parlamenterên cîhanî di dewletên cîhanê de rolê dilîzin, doza xwe jî ji bîr nekirine, di gelê mafxwaz in. Na, ji ber doz nayê ji bîrkirin çima? Gelê kurd di bin. Çewisandin û serkotkirin û xwarina mafên wan de zarokê Kurd biçûkanî de bi şîrê dayika xwe re yanî zilm û zorî û zehmetî vexwarine û siyasetê hîn bûne. Yanî zarokê me yî pênc şeş salî aneka goyî nih mejiyê wan vedibe ew mejiyê rûpelê spî didine rê dibên ez Kurd im. Behsa Kurdistanê dike û behsa doza azadiyê dike û doza Kurdistanê dike yanî bi taybet di vê qonaxa vê dawiyê de û di vê şoreşê de yanî. Ji bo wilo lobiyê Kurd gava xebitîn cîhanê berjewendiyê xwe tê dîtin. Yanî bera em eşkere qeşartî ji hev dûr bibêjin ti kesek ti welat û ti rejîmên cîhanê ne kevn û ne niha ne xemxurê miletê bindest in gava ku berjewendiyê xwe bi wan re nebînin. Beriya çend sala berjewendiyê xwe di Başûrê Kurdistanê de dîtin, alî bûn alîgir jêr û bûn piştgir jêr û heta aneka jî ti ti hêz û ti qewet nema karê li hember wan berjewendiyan bisekine û ew hê yanî wek dibê statoyeke kurdî gava ku hatiye avakirin nikarin wê statoyê heger kêm zêde carna derba lê dixin carna zeîf dikin jî li dorê zîzikin jî lê nikarin Ji nivî wê statoyê tune bikin. Ji holê rakin. Bi vî rengî jî hêviyê xwe di vir de jî dîtin. Di Rojava jî dîtin. Di xaka Kurdistanê ki ser erd û bin erdê wê dewlemend e jî dîtin. Ser xak û bin xaka wê dewlemend e. Zemîneke amede ji berjewendiyê xwe dîtin. Hem jî miletekî amede û bîrawir û zane û mêr û fêhris, cengawer û şervan, Ku hêzek wî çêbûye û xwediyê ci ye. Ew kare berjewendiyê wan biparêzê. Kê di şûna wan xe nikare berjewendiyê wan li vir de biparêzin di pîlanên wan de û di hevpeymanên wan de yanî. Ji bo wilo wana hêz da ku gelê Kurd bi vê di nerîna xwe, bi vê di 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 cudahiya ra nerînê ku kes in ji wan dabûn du pêlên neyaran wek ê rejîma Tirkiyê û wek ê koalisyona ew îtîlafa Sûriyê nas kir. Yanî koalisyona navnetewî û dewletên me zilhêz weke Amerîka û Fransa wan li gor berjewendiyê xwe hatin yanî banandinek di nav wan de çêkirin, hevbanînek çêkirin. Ev hevbanîn nabe yekitî û ez tim jî dibêjim yekitiya gelê Kurd jî çênabe. Vayî Başûr mînak ev 30 sal jî erê car di dewleta ji bo berjewendiyê xwe ew giyandin hevdû lê heta niha jî nakokî nakokiyê kûr jî hene yanî. Yekitî hey çênabe lê yekitiya nerînê yanî hevnerînê dixwazin. Di vê rewşa ana de hevnerînek nerîneke wek hev û yek alî ku bi hevdû re karibin bi li derveyî qada kurdî doza mafê kurdî bi hevdû re bihûnin ev banandin çêkirin ev nistekarî yanî yanî ew teatufa bi wan re giyandin hevdû û hêvî Ne dûr e, ev jî hêvî gelê Kurd bû yanî cemawerê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê bi taybet beşê Rojava jî dixwestin ku ev têvel û ev qetirme di nav wan de nemîne yanî. Lê diyar e rêzdar Arşe wek ku tu dibînî jî tevî. Lê hîn jî di bin bandora yanî aliyek jê. Tevî Amerîka, Ferensa, rêzdar Mezlûm Ebdî hîna jî çênebûye. Na hîn jî yanî ne yekitî ye, yekrêzî jî hîn. Pirsgirêkê wê hene yan yekitî heyî çênabe, yekrêzî jî hîn pirsgirêkê wê ne û hene ji ber terefek yanî ana gava ku ez bibêjim ez xemxurê. Doza xwe me qebelê. Her du cî jî ez nabêm, ez wan tawanbar nakim ki ne xemxurê dozê ne, lê hinek li ser pişta dozê xwe jî ava dikin û hinek jî dibin goriyê dozê. Ji bo wilo ew ê ku xwe ava dikin li ser pişta dozê, vê dozê, bi dozê re yanî û ê ku gorîn li ber dozê de nabin wek hevdû. Ji wê xwestekê wan jî ne wek hevdû bin. Yanî gava li hevdû rûdinên te dinere ev çend civîn, bi sedê civîna çêbûne. Ji 2011 heta niha civînên di nava xwe bi xwe de û civînên wan î bi van hêzên zildar re jî yanî zilhêzan re jî e yanî timî xwestekên wan ne wek hev in. Tiştinî vanay giştî hene, tiştinî li vir taybet hene. Li vir tiştinî taybet hene wek xwîna şehîda û tiştinê din, li ba vanê din tiştinî giştî hene dibe doza kurdî. Yanî heta felsefa felsefa di mejî de gotê de difikirin a xwestekên wan û a yanî a ku jê re kar dikin jî ne nêzîkê hev e. Felsefa ji alîkî de yanî Xwedî berjewendî ye û felsefak din ji aliyê din de. xwedî fikreke siyasî ez dikarim bibêjim yek alî ye jî. Yek alîtî tê de heye. Yanî yek alîtiya nerînê tê de heye. Yanî ne nerînê giştî vekirî di nav wan de ne. Ji bo wilo aliyê ku gorî dane, aliyê ku gorî dane û li ser xakê mane ewana ê xwedî proja berfireh in. Êdin proja aliyê din yê ku xwe li ser ava kirine li pişt wê proja wan heye. Ew proja xwe ava kirinê li pişt wan heye. Ew piştên wan, ew piştgirên wan nikarin bêyî wan tiştekî bikin. Bi rastî ez bibêjim yanî ev ya qeşartî. Yanî destê derve tê de heye dîşek. Destê derve tê de heye. Yanî ez ê bibêjim qeşartî gi tirkî encamê ji Danûstendinên navbera Bakurê Roj Hêza Bakurê Rojhilatê Sûriyê General Mezlûm Ebdî bi taybet danûstendinên leşkerî ne yanî. Yanî hîn wek mesedê wan neketin fealiyetê de bi Şamê re. Gidin orta wan û Şamê de tiştek çê bibe û Tirkî pê razî be wê ev hevrêzî xurtir bibe. Belê. Mevdû girêdayê. E û ku pê nerazî be wê ev hevrêzî tim kul be, kulek be yanî bikule û birîndar be. Belê, bi rastî ana her du alî jî bi vî rengî ye. Yanî ne daniştina bi Şamê re ne daniştina tevgerê Kurdî re. E, her du jî bo wilo jî narisin. Te dî tim hêvî em dibin ahval hev bû û ahval wilo bû jî û dawî wilo nabe. Belê. Ez dizanim gi Tirkiye razî nebe û Îran razî nebe û Amerîka razî nebe û Fransa razî nebe û Rûsya razî nebe em ê jî wilo wê hevrêziya me jî wilo ji hevketî û kulek û bi derengketî be û birîndar bibe. Lê wek min got ji destpêkê de hêvî çi ye ku lobiyê me ana xurt bûye, siyaseta me û nerînên me û xwendina me ji Pêşdema me re ji siberojê re yanî siyasetmedarê me çêbûne. Yanî heta astekê e û milet jî hişyar bûye fişarê dike dextê dike. Ev dewletên zilhêz û rejîmên zilhêz jî wê ji bo berjewendiyê xwe çareseriyê bibînin lê bêhna wan firê ye. Belê, em nike Yanî planêk ew datînin, em dibêjin planê me em pêşiya gavê xwe heya înekê dibînin, heya hefteyekê, heya 10 roj e, ê wan heya 50 salî dirêj dikin. Ê destê wan nava gir de em in. Belê. Rêzdar Arşek got de anî ziman weke yek hevrêziya Kurdî û ev nakokî got çê dibin eger ji destpêka krîza Sûriyê de ta roja îro jî em tevgera siyasî Kurdî binirxînin weke helwestê te nerînê te dikare vê tevgerê di çi alî de binirxîne? Çi qasî di asta serdemê de bûn, çi qasî wek giraniya demê de ne, nerîna we de? Destpêkê, destpêkê bi rastî xwendina ji bo pêşdemê di Rojava de şaş hat xwendin. Ji ber wek nijkavî bû, mufacee bû yanî. Çilo hat xwendin, terefekî, aliyekî, aliyên ê ku ana desthilatdarên Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê, Gava hêza leşgerî çêkirin ewaya bû gava rastkirinê. Yanî hêza parastinê ji ber wê hêzên tundraw ji ber gava ku şerek di welatekî çêdibe dibe nêçîra dibe dibe rava wawîk û pisîk û çeqel û hirç û rêviya yanî. Her kes wê destêwerdanê tê dibe ku ji xwe rîskekê tê bilîze. Gava YPG û YPJ hat avakirin weke kakil, weke bingeh, evaya gaveke rast hat avêtin. Weke plansazî xweş bû. Ê din jî terefê din xwendina wan ji pêşî di şaş bû û ana ew jî wek te dî dibêjin yanî di siyasetê de şaşiya heya çewtiya heya dawî tune û rastiya heya dawî jî tune lê yanî felsefê dibêjin mutlaq tune. Lê ew zanin ku şaş bû, lê wê wan çi bikira? Ya wê bi van re bikin ya wê bi wan re nekin. Ku bi wan re nekin wê wê îtîlafa Sûrî re bikin. Te dî belê Meclis Wetenî Sûrî bû dor bû îtîlaf yanî. Ê gava ku yanî me re ji nîvê rê jî vegeriyaba baş bû. Ew ji dawiya rê vegeriya ne ji nîvê rê yanî. Aneka ji îtîlafê gava gava ku îtîlaf nema. Belê. Yanî Koalisyona Sûrî nema ji nive ew jê vegeriya yanî. Yanî ev jî li ser wan bi hesab e. Ji ber çi sedem çi ye? Sedemê got dest in li pişen yanî. Got dest li piştin nebana nikarîbûn. Yanî ji bo wilo ez dibêjim ne ne neke ez wan kêm dikim yanî ez bêm. Mijar ne kêmbûn e yanî çi qasî di asta vê de. Ez rave dikim kî xwe dixeyidî niha ji dibê min ba min hêç e yanî. Ez şirove dikim ku ew şaş fikirîn. Heta terefek jê di destpêkê de çûn wek birêz Selah Bedredîn çû bi Bi Xedam û Ixwan el Mislimîn re. Wê çaxê yanî tevgera kurdî kişa ew şaş kirin jî got nahazê bikin piştî salekê kişiya çima tu kişiya got yekî şûrî misilmaniyê û yekî ê şofîniyetê li min kişand yanî. Yanî bala xwe bide yanî. Evana wilo ne yanî ew kesên ku di îtîlafê de 90% ji perwerda wê rejîma Be'es in. Ewa gote bandor li me jî bûye. Û ev ê me jî ev siyasetmedarê me jî yani di wê van dewrê de kar dikin yanî. Yani em bibêjin nebêjin sedê sala divên heta ku em mejiyê nuh û xwe bişon û doza xwe baş ji wê dibistanê rizgar bibin yanî. Ji bo wilo yanî kanî 13 14 salê di nav wê îtîlafê de man çi jê stendin ji bilî gotina erê Kurd hene. Berê Bişar jî gotî Kurdan û bavê wî jî digote hene bes ka bi çi heye hene? Hene wek çi yanî? Yanî hîn tiştek emze nekirine bi wan ji mafê Kurdan re. Tenê peye bûn bi wan re yanî wek ne ew tenê ha pêkhateyên din wek dirûzma dirzîma dirziya jî nav wan de hebûn. Yanî ji xwe re bi kar tanîn ez nabêm belkî peyva peye lêbûnê ez dixwazim giran bijî ji wan re lê weke ji bo bikaranînê ew di nav xwe bi kar tanîn ji bo nav û deng wek wextê ku dema serdema Sîver û Lozanê û Qahîra konferansa Qahîra Wanê de gava ku li ser çarenûsê gelê Kurd jî ê wek Hesen Xêrî di nav xwe de bi kar anîn. Yani ew jî ji xwe bi kar tanîn te dî dor Hesen Xêrî ji bo ji wan bûye. Xwendina Kurd e bû ser rewşê doza Kurdî. Ji ber çi bû? Ew ne heta dawî xemxurê dozê bûn. Yanî daxwazê dozê bûn lê xemxurê xwe bûn jî ku xwe jî bi vê dozê re ava bikin. Yanî mixabin ev di nav hemû şoreşên cîhanê de derbas bûye ku geleka di hundirê şoreşa de hewl daye ku xwe jî tê de ava bikin. Ji xwe û şoreşê bi hevdû rakin. Mere û şoreş bi hevdû ranabe. Ya merê canê xwe di ber şoreşê de bide û ya merê de wê şoreşê bifiroşe yanî. Yanî gava ku ez çi kêmaniyê di wê heqî bikim yanî gava ku ez bibêjim alî nîvî terefî jineke kurd ku navê wê bû bû statoyek di cîhanê de ku jinê cîhanê giş re dibin divê mafê jinê û divê jin wek jina kurd be. Jineke kurd li Elîzeyê Li Fransa beynema terefê me yê dîtir tê bineriya diçûn li ber deriyê ber cîgirê serokwezîran te nas kir li mekteba cîgirê serokwezîran du roj sê roj diman ji bo vî terefî reş bikin. Hevdû reşkirin pirsgirêk bû yanî. Yanî aneka gava ku têkeve nav civakê de civak Du komik di civakê çêbûne. Kîn di hundirê civakê çêbûye, kîn. Yanî siyasetmedar hey ji bo re yekitî çênabe, li hev jî bikin, hevrêziyê jî bikin heta demekê ji bo azadiyê û ji bo çarenûs jî. Lê ev kîna vê civakê ew sedem in, ew sedem in gunehê wan e, qeda dîrokê bi wan e. Yanî ku kîn çêbûye ku hîn heta berî demekê hinka em nedikirin şehîd jî yanî. Di nav siyasetê de ne xem e. Yanî dijminê dawî tune, dostê dawî tune. Lê di nav civakê de hevreşî û zikreşî ava. Nirxê herî pîroz hatiye binpêkirin. Nirxê pîroz yanî çilo kirine hevdu. Ew bi xwe jî hinek ji wan ji nîvê rê vedigeriyan, ana jî ev jî ji dawiya rê vegeriyan û mere ji dawî jî vegere çiqas dereng be jî ne xisar e, ne gune. Yanî hêviya te mezin hene mamoste ku ava bibe. Hêviya me ew e ku ev nifş bê guhertin. Ev nifşê siyasetmedar divên bên guhertin, nifşê nû di partiyê wan de hene bera ew şûna wan bigirin, der ew dîwarê sekertêrî li pêşiya wan î pîroz bera hilweşînin. Yanî sekertêr bûne wek xwedawenda di çanda de ji 57 de heta niha di Sûrî de nav siyasetmedara de çilo bûne. Te Kurdistan paşguh bikira, te îhana Kurdistanê bikira bi te dikeniyan, digotîne. Lê te îhana sekertêr bikira li kuştina te digeriyan. Û heta niha jî wilo ye yanî. Ez dibêjim nifşên û nifşên zana wê vana hêdî hêdî ji ber xwe bavêjin û wê ew ê bêtir li hevdu bikin û çarenûsekî nuh û hevrêziyeke nuh wê bê avakirin li ser bîr bîr û raman û hizrên nifşên nû ji her du ciyan yanî. Belê yanî ev kesê ku dibin sedema heta roja îro ew li ketî xetimandê de pêwist e rabin ji pêşî. Ev sedema nakokiyan û ne nakokî ne. Ne çareseriyê ne jî. Deriyê çareseriyê jî nikare bibînin ji ber mere nikare xemxurê du tişta bi hevdû re be. Belê. Yanî gava tu bibî xemxurê du tişta bi hevdû re tê yekî li ser hesabê yekî kêm bi ku biçewisîn û ji mafê yî bixwe yanî. Divê tu xemxurê tiştekî bi û tiştê din temamkirin be jê re yanî. Belê. Belê, Rêzdar Arşek Hoke Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê. Di demekê de pir di nav me tirsiya de bû. Weke êrîşeke Tirkiye çêbibe, ev proje bê helwişandin. Di dema îro de em dibînin pir piştgirî ji rêveberiyê re heye. Di asta navneteweyî de weke Ewropa, Amerîka, Ferensa tev de behs dikin pêwist e hêzê Qisedê hebe, pêwist e wek bêjin mafê Kurda bê misogerkirin. Gelo ev helwestaya ji ku ve tê? Sedem çi ye nerîna we? Wek min got lobiyê me baş dişixulîn ma wek belkî van demê vê dawê me bihîst digot mektebek jî li Amerîka bû li kû de bû vekirin a Belê li Amerîka a parêzeran û te nas kir yanî em karin îca di malên wan î mezin de wek mal Koçka Spî wek Bintagon û Kongres wan em dikarin tê de rolê bilîzin em Yanî danûstendina bi zilhêza re weke min berî niha jî da xuyanîkirin di riya berjewendiya re ye. Em karin ji wan re bêjin berjewendiyê wan heya kû de bi me re hene û ê me jî heta kû de hêviyê me ji wan hene yanî. Yanî tê wateya ku em ketine siyaseta wan de û berjewendiyê wan. Na em ketine siyasetê de em ji deriyê siyasetê nema vedikişin yanî. Em ketine deriyê siyasetê de di vir de di vir de Yanî ew jî hêviya dibînin ku ev siyasetên di herêmê de, di Mezopotamya de bi taybet jî di Rojhilata Navîn de ku kevn bûne, pîr bûne, sere bûne, prensîbê wan dema wan çûne, te nas kir, tirs ji wan çêbûye, hinek ji wan bûne yek kes, yanî rejîmên yekkesane çêbûne, yanî wek el-ewhed yeka yek takekesî ferzende xwe derdixin. Wek asta xwedawendan û xwedayan yanî. Û nema dilivin. Ê na ê ewana berjewendiyên zilhêzan rê li ber digirin yanî. Hesab ji wan dibe yanî. Van hûn dinerin baskê Îranê hatin birîn, Sûriyê yanî di van bihara erebî çiqas serokên serokkomar hatin avêtin û hatin guhertin. Wê milet şiyar bûn. Ji bo wilo Kesên evê diktator difikirin weke Erdogan û partiya wî nî a AKP nijadperest. AKP wan e nijadperest yanî tu dinêrî di hundirê wan divayî milet nema wan qebûl dike. Yanî miletê hevalê wan î bi wan rê ku li dijî Kurdan jî ew nema hebû qebûl dikin yanî ji bo wilo yanî mizgînî heye ji vê hêviyê re ku hêvî nêzîk e ne dûr e ku em ê jî Li gor berjewendiyên cîhanî bigihên hin berjewendiyên gelê Kurdî di warê maf û dozê de, di warê azadiya fikr û ramanê û ziman û çand û wêjeyê de li ser xaka xwe. Wê ne wek ev ravekirin û şirovekirinên ku hin nijadperest didin Amerîka wê îro ji vir bikişe û nizam kî ji vir bikişe do bû wezîrê Mijara vekişînê derbas kirî. Na ne do bû serokwezîrê cîgirê yanî ew serokwezîrê Trump ew Belê. Rubio navê çi Rubio şiqamek li li Heqan Fîdan dabû ji bo vê girtina wanî Tirkî ew şiqam berteka çi bû yanî gotina şiqamê şiqamek siyasî yanî gotina lê xistibû li rê wî dabû geleka got Ji a Zelensky xerabtir bû yanî beramberî wê dikirin a Trump û Zelensky ê Ukraynayê. Yanî eweya berteka çi bû? Berteka neqebûlkirina Kurda di vir de bû û wî mijara Kurda jî jêr vekiribû dîsa. Belê, ji xwe mijara Tirkiyê ya sereke Kurd e. Belê. Ji xwe gelek ragihandinê jî diyar kiribû gotibû Hakan Fîdan bi ser neket çûna xwe di Amerîka de. Na madekî tirş vegeriyabû, serpêl vegeriyabû. Belê. Kurdekî serpêl bû û serpêl vegeriya. Belê, rêzdar.